Biryara çaverêkirî ya Serokê Amerîka Donald Trump bi pênasînê bi Orşelîmê paytextê Îsraîlê karvedaneke xurt li piranîya welatên dost û dijminên Amerîka bi xwe ve girt. Karbidestekî Amerîka dibêje Serok Trump bi niyaz e balyozxana Amerîka ji Tel Abîb bo Qudsê veguhêzit û ev pêngave guherîneka serekî ye di siyaseta Amerîka derbarey rewşa di navbera Filistînî û Îsraîliyan de. Peyvdara Koçka Spî nexwast biryara dawiyê ya Serok Trumpî aşkira biket. Ez çi tiştekî nabêjim ji berî ragihandina serokî. Ewî peywendî bi hindek rêberan kir. Ew wê berdewam bid li ser danûstandinan digel kesên peywendîdar. Li dawiyê, ew dê wê biryarê did ya di berjewendiya Emrîka de ye. Serok Trump peywendiyên telefonî bi çendîn serok û rêberên Rojhilata Navîn kir û ji wana Şahê Erebistana Siûdî û Serokê Desthilatdariya Filistîniyan. Peyvdarê Serokê Filistîniyan dibêjit, Serokê Amerîka peywendî bi Serokê Filistîniyan kir û behsî niyaza xwe bo veguhastina balyozxana Amerîka bo Qudsê kir. Helwestê Serok Ebas zor aşkira bû veguhastina balyozxana Amerîka bo Qudsê zêdegavî ye bi ser qanûna nêvnetewî de û ji aliyê me ve nayê qebûlkirin. Filistînî dijî her guherînekî ne bi ser rewşa Qudsê. Ew dixwazin Qudsa Rojhilat bibte paytextê welatê wan yê pêşerojê. Komkara Erebî huşdarî da pênasîn bi Qudsê wekû paytextê Îsraîlê bête kirin û dibêjit ev e dijminkarî dijî Ereban. Serokkomarê Tirkiye ku welatê wî pênasîn bi Îsraîlê kiriye dibêjit Quds hêla sor e. İslam İşbirliği Teşkilatı Dönem Başkanı olarak. Wek Serokê Rêxistina Hevkariya Îslamî em ê heta dawiyê li dû vê pirsê biçin. Eger pêngaveke wiha hate avêtin, di dema deh roja de em ê kombûneke rêxistinê pêk bînin û hesta cîhana misilman bilivînin. Bi heman zara ve Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî huşdarî li ser vê mijarê da. الحكومة العراقية تحذر. Hikûmeta Iraqê hoşdariyê li ser karvedana biryareke wiha didet ku dê bandorê li ser herêmê û cîhanê biket û ev e zêdegavî ye bi ser mafên Felestîniyan. Wezîrê Derve yê Berîtanya Boris Johnson dibêjitin me nexşe bo veguhastina balyozxana Berîtanya bo Urşelîmê niye û diviya rewşa Urşelîmê bibte behrek ji rêkeftina dûmahiyê di navbera Îsraîlê û Filistîniyan. Neteweyên Êkgirtî bawer dikit karekî wiha rengê bibte egera tundûtîjiyan li Rojhilata Navîn. Sekreterê Giştî bi berdewamî huşdarî daye di derbarî karîgeriya yek alî ku wiha ye rewşa çareseriya du dewletan têk bide. Em her dem Qudsê bi çareseriya domahiyê ve girê didin. Pîroziya vî cihî li dev misilman û cihî û krîstiyana biryara çaverêkirî ya Amerîka xelk bi boçûnên cuda înade ziman, hindek digelin û hindek jî dijin. هەموو وڵاتانی عەرەبی ئەوانەی کە هاوڕێ و هاوهەڵوێستی ئیسرائیل و ئەمەریکاشن لە ژێرەوە لە سەرەوە پێیان ناخۆشە، ئەوە جگە لە شعوبی عەرەبی بە عام هەموویان وەکو نەتەوەی عەرەب یعنی هەستەکی نەگۆریان هەیە بەرامبەر قودس. Ez bawer dikim diviya ev ji zû de çêbibe. Ev welatê me ye. Urşelîm Îsraîl e û Îsraîl Urşelîm e. Karbidestên Amerîka dibêjin biryara serokî wê li ser binemayên rastiya bit û dê li ser bicihkirina aştiyê di navbera Filistînî û Îsraîliyan rijd bit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.